Mağdurên bûyerên li Cizîrê ku heşt rojan dibin dorpêça polîs û leşkeran de mabûn, li Amedê derketin pêşberê kamerayan û trajediya xwe vegotin. Mağdurên Cizîrê bi pêşengiya baroya Amedê qala mağduriyeta xwe kirin. Dayika Cemileya 10 salî ku bedena wê ji bo bêh nedexistibû sarincê jî qala wê rojê kir. Hema hengê dî sîlih hatime. Piştî silahame me xwe kev dehma xwe li berda erdî min dî Cemîla ket. Min rahîst Cemîlayê min got Cemîla got ay ana ciyaran xwe dez da. Min got bes Cemîla min rihesiz nebi bê nekevtî nexweş ne ew nebi. Min jî kir dorintiyê de Di nava mağduran de yek ji wan hebû ku di bûyeran de piyê xwe ji dest daye. Ew niha dipirse kî dê piyê min vegerîne û 6 zarokên min xwedî bike. 4 حبل مكتبي و2 حبل نص مكتبي وامدحوا حقوقي والدنيا ولكي Di bûyeran de hin kesan jin bûk û zarokên xwe ji destan. Hemû yek gotinê dibêjin. Aştiyekê mayînde. Gerek nestelebi. Hemî nesene. Nefos serê me birine serê tikez diye artık barış me barış dibe. Adbêjim hinavê min şawatî yê tu kesî dîtirek neşawatit. Li navçeya Cizîrê ya Şirnexê di çarê îlonê de 8 rojan derketina derve hat qedexekirin. Li gorî rapora baroya Amedê di nava 8 rojan de 21 kesan jiyana xwe ji destan. Mağdurên Cizîrê dibêjin têkanê rê aştiye. Ger PKK û devlet li hev neyên, ew ditirsin ku gelek malbatên din jî wekî wan mağdur bûn. Gönül Morkoç, Rûdaw, Amed.